Endamekî Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistanê bang li Tirkiye û PKK'ê kir ku Herêma Kurdistanê nekin meydana şerê xwe. Doh li devera Amîdê ya bi Duhokê ve şer û pevçûn di navbera hêzên pkk û artêşa Tirkiyê de dirust bû. Li ser vê mijarê Elî Ewnî endamê Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistanê ragihand, Gelek caran pkk Herêma Kurdistanê bi wê yekê tometbar dike ku hêzên Tirkiyê li Kurdistanê bi cih kiriye. Lê di rastiyê de reftarên pkk dibin sedem ku hêzên Tirkiyê derbasî sînorê Kurdistanê bibin. Her wiha Ewnî da xuyakirin, eger pkk mêrxas bin bila tangên Tirkiyê derxîne û şer derbasî nava Tirkiyê bike. Her wiha Elî Ewnî got, Bila pkk û Tirkiye Herêma Kurdistanê nekin meydana şerê xwe û bila pkk li Bakurê Kurdistanê şerê Tirkiyê bike ne li Başûr. Wî rayedarê Partiya Demokrata Kurdistanê behsa êrîşên artêşa Tirkiyê li ser bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê kir û got, Em êrîşên Tirkiyê li ser Efrînê şermezar dikin. Lê eger pkk xwe nexistiba Rojavayê Kurdistanê de Tirkiye îro nikarîbû êrîşê Efrînê bike. Û di wê demê de êrîşa Tirkiyê li ser astê navdewletiyê wê bihata behskirin û berevanî li Efrînê hatiba kirin.